Jêderekî ji nava çekdarên YPG'ê eşkere kir ku proseya vekişana hêzên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê di demeke nêzîk de wê bikeve warê cîbicîkirinê de. Malpera Basnews ragihand ku jêderekî ji nava çekdarên YPG'ê ji malpera Basnews re eşkere kiriye, hêzên Amerîkî ku li her du bingehên leşkerî yên Kobanê û Rimêlan in wê berev Herêma Kurdistanê ve vekişin. Herwiha wî jêderî ji malpera Basnews re ragihand ku di dawiya vê mehê de proseya vekişana hêzên Amerîkî wê bikeve warê cîbicîkirinê de. Hêzên Amerîkî wê ji bingehên leşkerî yên Kobanê û Rimêlan vekişin. Li gorî dezgehên ragihandinê ev e bûye demeke û hêzên Amerîkî amadekariyan ji bo vekişanê ji Rojavayê Kurdistanê dikin. Rangeha Sûriyeyê ya Mafê Mirovan belav kir ku bilezbûneke di amadekariyên hêzên Amerîkî ji bo vekişanê hatiye kirin û ji ber dema pêşbînîkirî wê ji Sûriyê vekişin. Herwiha Rwangeha Sûriyeyê ya Mafê Mirovan got jî ku hêzên Amerîkî li gel amadekariyên vekişanê çekdarên Qesedê pirçek dike, ew jî ta ku baweriyê li cem Qesedê dirûst bike ku wê karibin rûbirûbûyê Tirkiyê bibin. Brett McGurk nûnerê berê yê Serokê Amerîka ragihandibû ku Amerîka tu planên wê ji bo pêşeroja Rojhilatê Çemê Feratê piştî vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê nîne û ev çend metirsiyê li ser Hêzên Amerîkî li ser erdê dirûst dike, lewma hêzên Amerîkî wê di zûtirîn dem de vekişin. Herwiha Brett McGurk tekez jî kir ku tu plan di stratejîya Amerîkayê de li Sûriyê piştî vekişana hêzên Amerîkî nîne û ev çend wê derencamên nerînî bi dûv xwe ve bîne. Şeva nozdehê heyva duwazdehan 2018an Koşka Spî ya Amerîka ragihand ku îdareya Donald Trump Serokê Amerîka biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê daye û ji wê rojê ve û heta weke îro Çendîn sînaryo ji bo pêşeroja Rojhilatê Çemê Feratê hatine pêşbînîkirin.